بسم الله الرحمن الرحيم. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. Cemawerê serbilindê Duhoka rengîn, kes û karên şehîdan. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Bi helkefta borîna 27 salan li ser serheldana Duhokê û serkeftina miletê Kurd li ser rejêma Be'sa stemkar û xwînrêj, ciwantirîn û gerimtirîn pîrozbahiya arasteyî xelkê şoreşgêrê Duhokê û dewrûbera dikeyn. Berêzan serkeftina sala 1991ê dergehê xêrê bû delîveka zêrîn bû bo miletê Kurd û Xwedayê mezin tûl ji stemkar û zaliman vekir. Piştî borîna 27 salan dê bêjîn erê armancên serheldanê bi cih hatine yan jî ne. Bêguman armancên serheldanê bi mixabinî ve wekû pêtivî nehatine bi cih înan. Egerê serekî bo vê çendê her du hizbên desthilatdar berjewendiyên xwe yên taybet pêş êxistîne ji berjewendiyên giştî û welatiyan. Li dîmahiyê û bi vê helkeftê dê çend xaleka pêşniyarkeyn bo derbasbûn ji vê qonaxa sext û dijwar. Êk, hemî layek berjewendiyên giştî pêş bêxin ji berjewendiyên takekesî û taybet. Du, mukumkirina êk rêziya layenên siyasî û civakî û desthilatê. Sê, pêtiviye li ser hikûmeta herêmê vê qeyrana aborî bi zîtirîn dem çareser biket. Çar, edalet û şefafiyet û pêşvebirin bibine binaxê serekiyê karê hikûmetê. Pênc, hemî layek parastina destkeftiyên miletê Kurd bi erkê xwe bizanin. Dubare serkeftî bît îrada guhorînê û cemawerê şoreşgêr. Komela Îslamî Kurdistan, Melbendê nehê Duhok, 14 3 2018.